Tê bîra we, meselen dema ku nû şerê Sûdanê, şerê navxweyî yê Sûdanê dest pê kir, min li vê derê çi ji we re gotibû? Me gotibû em ê dosya wan Kurdên ku li Sûdanê asê mane ji ber şer bişopînin, nikarin derkevin ji ber ku şer heye. Rêveberiya Xweser hejmareke din ji xelkê Kurd yan jî xelkê ku li ji Rojavayê Kurdistanê ne li navçeyên Rêveberiya Xweser in ji Sûdanê vegerandin. Ew kes asê mabûn dixwestin ji Sûdanê derkevin. Rêveberiya Xweser ragihand ku wan 338 kes vegerandine. Di nava wan de term jî hene, termê sê kesan hebûn di wir de li wir hatine kuştin. Rêveberiya Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê got, hejmara kesên ku hatine heta niha hatine vegerandin gihîştiye 369 kesan, her wiha sê term jî hatine vegerandin. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên xelkê ne ku li Sodanê asê mabûn û piştre bi riya Balafirxaneya Navdewletî ya Qamişlo hatine vegerandin.